Ser mijara komkujiya gundê Koço, nasandina komkujiya gundê Koço weke jenosayd di navendên nêvdewletî de. Li stûdyoya Duhokê hevkarê min Nasir Elî wê di hevpeyvînekê de li gel Hesûn Nermo Serokê Dezgehê Êzidî Foundation dê di li gel we bin. Nasir em têne cem te. Silav, îro 5 sal derbas bin ser komalkujiya gundê Koço ku ew gund bûye mezintirîn jimara xelkê Şingar ew ên ber komalkujiyê keftî ji vî gundî bûye. Li wî demî 1148 kes li gundê Koço Vî wextî de yê li qutabxana Koço kom kirin. Jin û zelam hatine lêkcudakirin. Het wê rojê de beşek ji wî xelkî hate komalkujkirin. Îro 5 sal derbas dibin li ser wê komalkujiyê. Bizanîn ser astê nîvdewletî çi hatiye kirin bo hindê ev keyse bibîte keyseka cîhanî û ew kes û karên Êzîdiyan li Şingal, Bêhne qerebûkirin nûke berêz Heso Hurmî, Serokê Dezgehê Êzîdiyan Holanda, mêvanê min e bi xêr bihê. Zor spas. Kak Heso weke yanî ya Helepçe û gelek karesatê diyêt ku bi serê Kurdan hatî, her sal vegerê tu wana ev base tête kirin. 5 sal ser ya Şingal û Kûçû jî ra derbas bûn. Ser astê nîvdewletî bû çi heta nûke ev keyse nebûye keyseka cîhanî. Li destpêkê serê rêz û newazişê bo tevaya qurbanên cînosayda Êzdiyan li Şingalê diçemîn bo tevaya wan kesên wan cangoriyê ku kar kirîn yan ruha xwe pêşkêş kirin bo azadiya mirovan li seranserê cîhanê û li Kurdistanê û li Iraqê jî ji bo ji navbirina rêkxirawa DAIŞ yan Dewlet Xilafel Îslamî fil Iraq û Şam wekî dibêjinê. Helbet heta no karî hatiye kirin bi rastî ew karî hatiye kirin jî çend qirarê hatine standin lê ne li wî astê pêwîst e. Heta no hîç mehkemekê li hîç welatekî ku ev kêze bi tevayî wergirt bit û qirareke qanûnî ya qezaî ser hat bite kirin ku hat bite nasandin wek cînosayid. Helbet ez dixwazim berî biçe navê mijarê de tenê ez Îdiyemê wê navê wê çi ye duristî qanûniyên çi ye durist ew gelek nav lê tê nekirin ragihandinê de tê gotin nekba yan facia yan karîsat gelek tê tevkarînan bi rastî jî ev e ne navekî rast û durist e ya durist ew e cînosayda êzdiyan lê Şingalê anku nayê Tu bêjî cînosayda Şingal jî. Cînosayd bo mirova tête bikarînan her çende jimare ne gelekê giring e bê qedir ma qesdê ji tavbirina wî grûpî ew grûpê dînî yanî esnî yanî erqî bi. Belê li yanî ewa Helepçe û yên dî yên ku bi serê Kurda hatî renge wî demî de Kurd desthilat nebûn yan jî hin belgêt pêtivî neşiyabin bo kom keneve yanî eva li 2014 bi serê Êzîdiya hatî hem li Iraqê Kurd Beşek ji wa desthilat destî dabûn hem li Herêma Kurdistanê hem jî lobiyeka kurdî heye li derve jî. Ev e jî her wekî wê keysê salane dihête baskirin yan jî bijîn bo çî heta nûke hîç li dadgeheka nêvdewletî ev keyse nehatiye livandin. Rast e. Heta niho ew tiştê hatiye kirin tiştên manewî ne, tiştê siyasî ne. Lê li ser astê dadgehê rast e tiştek yanî nehatiye wergirtin e. Hewlê hatine dan. Heta niho sê car ev kêza hatiye pêşkêşkirin. Lê hindek rêgirê di qanûnê tên. Yek ji wan e ku Iraq ne endam e di nîzamê Roma de, di Mehkeme Cinayê Duwelî Lahey ku welatê ez lê îş dibim li Holanda. Hekî Iraq bû endam jî bi rastî jî ew hişt her zehmet e. Çunku mehkeme hatiye çêkirin li êkî heyve heft 2012 123 dewletê de ne, ji wan dewletê de çar welatê di erebiyê tê de ne, Iraq ne endam e. Yek ji wan Cîbotî û Felestîn û Tûnis û Urdun. Ev ev kêze dê çawa ête wergirtin? Gerek e Iraq qebûl biket ev mehkeme bê tehqîqê û lêkolînê çêket et et kê de de et Ew cihê cerîme lê hatiye kirin Şingal heta rexê Mexmûran ku sehîl neyînewa. Çunku ev qirara tê derkeftî êt van heşt parlemana yanî heta no Keneda, Brîtanya, Fransa û Skotlenda û Ermînya û Ustralya û sê heşt 2000 û îsala Parlemanê Kurdistanê jî. îtiraf kir an dan pêdan bi wê çendê kir ku ev tiştê çêbûye ev tawana mezin e li Şingal li dijî Êzdî hatiye dan ev e cînosayd e. Helbet ev qirara tê derkeftîn ev heşt qirar li Perlemana Ewropê derkeftîn. Min ji hiqûq însan rûniştineke taybet êkî September 2000 Erê bes ew kafî ye? Kes û karê wana çi divêt? Kes û karê wana qerebûkirin divêt, vegeriyana we bo Şingar divêt. Rast. Tiştê herî giring heta nuha hatiye kirin tenê qirara 23 79 ku ji Meclis Meclis el Emne derkeftî ku li 21 September 2017 çêbû li 21 September 2000 Vî sala dê bi dûmahiyê de ez bawerim dê raporek ête pêşkêşkirin ew Kerîm Xan hatî meqbereke cemaîya me hindekê divekirîne li Koço êk şo. Ew belge hemiyê te ye yanî Belê. Lê lobiya kurdî li derve ya êzîdiya li derve şayne dirustayî rolê xwe bigihînin? Helbet li hêra ez wekî dibêjin serê xwe dikemînim bo rolê gerekê mezin ê jina êzidî ku ku yekemîn kes meselen li 58 2014 li Perlemanê Iraqê berêz Viyan Dexîl kira hawar got ev e cînosayde bi serê ziyadê dikin û piştîngî ew kesên qurtalbûn di ji destê DAIŞ jinên Êzdî li ser hemû menberên umumî li dengê xwe gihandîn û ku bi belge bi bi dokument ku xelkê dî pê gihandîn. Du dewrê ragihandinê jî gelekî baş bû ku rastiya Vê tawana hera mezin ya duwelî bigehte her kesî ne. Her kes li dinyayê, li her qunçikê dinyayê niho dizanin ew tiştê Şingal çêbûyî cînosayid e. Lê ev ne kafî ye. Ya durist ew e ku kar bête kirin, Iraq harîkar bit. Mixabin Kurdistan çunku new dewlet e, Kurdistan nayête muxatebe kirin dîrekt, belkî ew mekteba hatiye çêkirin ku Ji rexê Kek Nêçîrvan Barzanî ve ku xelkê xilas ket jin û keçên Êzidî ji destê DAIŞ ew pêngavek baş e yan yan li Duhokê komîtek hatiye çêkirin ku. Bes li Iraqê Serokkomar Kurd e, gelek ji wezîra Kurd in, yanî parlemanî de Kurd Kurd hene. Rolê wan a neşên yanî fişarekê peyda kin bi hûndê. Yanî bibine harîkar ev keyse bigehîte ser astê nîv. Helbet îradeke siyasî kêm e, mixabin. Ez ji wê ditirsim ka çawa Spyker bo mehkemek çêkirin, 47 îne mirov înan îdam kirin yan qeza li ser wan mehkemek çêkirin û hukmek dan û bû qeziyeke cînayî. Niho jî li Iraqê heta niho berê xwe dane vê vî kêsê êzdiya warê îrhabê de û qeziyeke cînayî. Çengo qanûna Iraqê têrê naket. Qanûna Yanî eqsa wê mehkeme cinayî ye, mehkemeke cin yanî qanûna cinayî Iraqê îrhabê dê li qelem de. Lê ev e ji wê çendê meztir e. Têrê neket ku ev kêzê mezin bi qanûna Iraqê, bi qedaya Iraqê bête çareserkirin. Êk ji mesela şefafiyet û edalet geleka tê de, teseyisa tê de, ji rexê dî ve jî têrê neket. Gereke mehkemeke navneteweyî bête çêkirin û ez bawerim ev pêngav niho kar bo wê çendê tê te kirin. Gelek ji wan kesê ku em bînî bi taybetî ew kiçên ku çîrok bi serê wa tên dibêjin em bêzar bûyne hindî çêrokê di xwe vedigêrîn hem li ser astê Kurdistanê hem li ser astê ji cîhanê heta nuke nêzîkî sed kitêba pitir ji sed kitêba hatîne amadekirin. Ev pertûkê hatîne duristkirin hemî yanî şiyayne bo kesên zimanên dijî yanî ev keyse bi duristayê bigehîte wana. Hatîne veguhastin ve. Helbet gelek rast e, gelek kitêb tadê çêkirin di hemû wara de bi zimanên cuda cuda gelek raporê Te bi xwe jî hindek ji wa kitêba çêkirin. Belê heta niha min şeş kitêb wê çêkirin û xoşbextane li Çi ziman e? Bi zimanê erebî ne. Bo zimanên dî yê îngilîzî yê fransî? Niha yek tê te yek tê te wergêran bo zimanê îngilîzî nêzîk de û dê çap. Helbet xelkê dî jî yê çêkin bi zimanên cuda cuda. No Silsilek yan hatiye îtlaqkirin ji mekteba Kek Nêçîrvan Barzanî Kek Xêrî Bozanî îşrafê ser ket. Neh kitêb ji wan hatina çapkirin di van roja de dê êna belavkirin û û ev kar î berdewam e. Bi rastî jî êzdî gerek e û ne bes êzdî ye yanî ev karê tê te kirin ne ser milê êzdî ye bi tenê dikevit. Ev e karekî însanî ye. Helbet ev qirarê derkeftîn gerek e li hêre bêjim ne tenê gotiye êzdî keftîne bin cînosayde dibêjit. Xiristiyan, Êzdî, Tirkmanê Şîe û şebekê Şîe û Kakeyî ne. Ev her pênc grûp li Şingalê û Sehel Neynewa, Neynewa Plaînê dikeftîne bin cînosaydê ji rexê DAIŞ ve. Kar vêtî berdewam bi bi dîtina min, vê roj bo rojê em bitir ser bikin. Ez ez bi hêvî me nêzîk piştî 21 heyva neh. Îsala de meclisa min gereke qirareke dû dî derxet. Çunku ev qirara 23 79 ya niho Kerîm Xan û grûpê xwe li ser şol dikin û meqabir cemaîyê vekirin li Koço ku em bi xwe jî hatine dawetkirin wê der hazir bûn 15 sê 2019. Ez bawer im dê rûniştineke taybet çêbit niho biryareke dî derkevit. Yek ji wan dewletê di kar tête kirin Steve Blok wezîr xariciyê Holanda Berî heyveke gotî em wek Holanda me meşrûeke heye, projekte heye ku em qirareke nû derêxin. Gereke DAIŞ biçite ser ber mehkemê. Çengo DAIŞ nema wek wek silah û û wek tenzîm wek fikir. Belkî me ebed lê cerîmê tu yî niho jî id berdewam. Ev cînosayde niho jî ya berdewam e. Êdî ez bawer im di wextekî nêzîk de kar dihête kirin ku mehkemek bête çêkirin. Ew kursiyek heye ku li UNê bo Êzîdiyan taybetî bişên vê keysê behs kene ve. Girîngiya wê kursiyê çi daye û çawa ye? Yanî Êzîdî dê şên mifa ji wê wergirin? Helbet em wek Êzîdî Foundation û bi harîkariya hevalê dixwe ku bi rastî jî ne piraniya wan ne kurd in, kurd jî nav me de hene. Ewan me kar kirî di van çar sal de şeştî heşt 2014 heta niho xoşbextane li bîstî heyva pênc qerar hate dan li New York ku Êzîdî Foundation wek Sifet Merkez Îstîşarî Umem Mutehîde bawerî danê û em dê di wî de em karîn êk. Raste xwe bê filter dengê me rojane em dikarîn li New York, Vienna û Cinêv li hemû heykeliyatê Umem Mutehîde em dikarîn dengê doza Êzdiya bigehînî. Belê. Zor spas bo Hesone Hurmî, Serokê Dezgehê Êzîdiyan Holanda. Belê hewar em dê vegerîne stûdyoya navendî li Hewlêrê. Spas bo te Nasir û bo mêvanê te jî.